Me got navê min î mal Mihemed Hemze ye. Navê min yê herekî Hemze Heleb e. Ji gundê Celam e, navçeya Reco, girêdayê Efrînê. Em sê bira û çar xwîşk in. Navê bavê min Hemze ye, navê dayika min Gulînaz e. Em sê bira û çar xwîşk in. Me li gundê Cela em li gund hatin dinyayê, me li gund ciyan dikir. Em li gund heta demekî em li gund bûn. Piştî wê her kes dizane jiyan li gunda hinekî çetin bû, meîşet çetin bû. Me berê xwe da Helebê em hatin Helebê. Li Heleb em xort hatin. Bavê min û dayika min û wekî din malbet li gund bû. Em jî hatin Helebê me li vê derê jiyan kir. Heya astekê me em diçûn dişixulîn, em dihatin malê. Em her çend roja heftê carekê, di hefte carekê em diçûn gund. Yanê jiyan bê gund hinekî çetin e. Rastî jî me li Heleb jiyan dikir ema însan bîra gundê xwe dike. Yanê em diçûn gund, em ji îda diçûn, em muneseba diçûn. Em her mehekê carekê diçûn xwe re li gund rû diniştin, me dandin standin dikir, karê xwe gund me dikir, piştre em dizêvirîn dihatin Helebê. Helebê jî me ciyana xwe normal me derbas dikir. Ser wê esasî em li Heleb me ciyan kir, em li Heleb man heya bi demekî. Xwendina heta sefê şeşê me xwend. Rastî jî ji bo yanê rewş ne li ser hev dibî hinekî milê madî de taban bîn. Rastî jî me xwendinê nikanî sere bikira. Ji ber wê yanê di sefê şeşê de em sekinîn. Birayê min û mezin heya nihe berdewam kir. Ma ez jî di şeşê de sekinîm. Hinekî wek dibên yanê jiyan li vê derê astengî bi me re derdiketin em çûn Libnanê. Em çûn demekî Libnanê jî man me de em li Libnanê me kar dikir em dişixulîn li wê derê. Feqîrtî bî yanî zemanekî wextekî rast e milk mewal hebî rast e her tişt li Efrînê hebî ema qedirê wê kêm bî rastî jî yanî bi tim madeyê ew nediçû. Ji ber wê feqîrtî di nav milet de hebî piranî Gêncê me berê xwe didan Libnanê, em diçûn Libnanê, me Libnanê em dişixulîn her du meha sê meha em ê carekê bihatana Heleb, Heleb me kî mirovê me li vir hene me yê bidîtana, me yê hevdu bidîta ziyaret bikirana, piştî wê em ê dîsa derbazî gund bibana, em ê bîçana gund gel dayîk û bavê xwe, gel mirovê xwe, rastî jî gund yanê însanê ku li gund jiyan bike, însanê ku li gund biîşê Zû zû nikane li bajara ciyan bike. Ji ber wê tim wek dibîn giranî me li ser gund bû. Her tim em diçûn gund yanê nê sebrê me wano zêde li bajara nedihat em yanê ez dibêjim mecbûrî bû em diman yanê. Hema jiyana gunda rastî jî jiyanekî xweş bû. Li ber wê her tim giranî me li gund bû em tim li gund bûn. Yanê piranî emrê xwe me li gund derbas kir. Pişt re Wek me gotî rewş weda hinekî ew bû em derbazî Helebê bîn, em hatin li Helebê bi cî bûn. Bi Xwedê li Helebê rastî cîran wê demê na Şêx Meqsûd de wê demê em bêjin cîranê me piranî Kurd bûn, piranî miletê me yê Efrînê bû û miletê me yê Kobanê jî hebû, miletê me yê Cizîrê jî hebû. Hinek malbetê Ereb jî hebûn di taxê de. Rastî jî haletê de me bi hev re ciyan dikir yanê Yani wê komî bîna însan li hevde kom dibî, bi hevde re ciyan dikir, bi hevde re diçûn şixul, bi hevde re dihatin, yanê li pişê mal xwe re rû diniştin, henek dikirin, mesxere dikirin, yanê ciyanekî wisa normal derbas dikirin. Ber giştî yanê astî giştî ya wek hevde bî. Kes zêde ser kesî bilindtir re tune bî yanê milê madî de, milê manewî de her kes wek hevde bî. Wî cîran baş bîn wala ez bêjim yanê malê me Em li Şêx Meqsûd li şarî 20 bûn. Ê heta niha jî meselen ez dikarim bêjim heta vê deqê jî hîn cîranê hinek cîranê kevin hene, hinek çûne. Heya niha jî em bi hevdu re yanê diaxivin, em bi hevdu re wek dibên dandin standin heye. Yanê baş bî nayê ji bîr kirin tiştê wisa. Zaten 2001 2011 dema şoreşê dest pê kirî me wek her kes dizanê di Tûnisê de dest pê kir yanê nav lê kirin bihara gelan. Li ber wê me dibîst li Tûnisê li hinek ciyê din dewletê din derdorî me yanê milet rabûye şoreş kirine der kirine. Piştî wê li Der'a wek dibên şoreşê dest pê kir. Dema ew zarokê ku navê xwe Hemze El Xetîb hatî kuştin bi destê rejîmê, rejîma Sûriyê, wê demê milet li Der'a dest bi şoreşê kir. Yavaş yavaş bela bû, hêdî hêdî bela bû, hat Hemê, hat Humsê. Yanê rewş hinekî qorta li hevdi diket. Di ber wê helbet tesîr li Heleb jî kir. Yanê Heleb jî hêdî ma wek dibên yanê te pê dihesî wisa tiştek heye yanê ji ber wê yavaş yavaş şoreş bi Helebê jî ket. Zaten şoreşa 19 Tîrmehê dest pê kir. Ser wê esasî em li Heleb wek Heleb Wê demê tevliheve li Heleb çê bû yanê taqê ku ne ê ku Kurd tê de ne ê ku miletê Ereb tê de piranî li Heleb derketin bû şantî çê bû yanê milet pir derket li Şêx Mexsûd de wek me niha jî anî ser ziman yanê miletê Şêx Mexsûd wê demê yanê ket wê ferqê ket wê giranbûnê ket ferqa şoreşê. Yanê dem hat dema şoreşê, em wê demê ku berê em tê re derbas dibîn di medeniyê de, em tim di bin destê rejîmê de û tim bê qedir û bê qêmet û yanê tu diçî cihekî te re digotin tu kurd e hema karê te nedimeşandin tu diftilandin. Ji ser ber wê Yanî milet hêdima Şêx Mexsûd ket nav livek liv û tevgerê milet xwest şoreşê de wek dibîn cihê xwe bigire şoreş di Şêx Mexsûd de zotir dest pê kir. Ser wî esasî em jî wek xortê Şêx Mexsûd yanê wek ciwanên Kurd li Şêx Mexsûd yanê rastî jî sebra me nehat ez bêjim wê demê belkî em diçûn şixulê medenî me dikir wê demê me dev ji şixulê xwe berda ez bêjim heya niha jî ez bînim ser ziman jî ez li El Firnê Şemsîn ser rêko Şamê dişixulîm, dema min 20 milet li Şêx Mexsûd rabû, min dev ji şixulê xwe berda û min berê xwe da Şêx Mexsûd. Ez hatim, hinek xortên Şêx Mexsûd, hinek gencên Şêx Mexsûd me hevdi top kir. Wê demê ez bêjim destpêk bû. Hîn me zêde tişt yanê ser hevdi nizanî eskerî û sîleh û filan bêvan ev tiştina me zêde nizanîn. Ber wê me hevdi kom kir. Zater tê bîra her kesî dema hevala Gulê Selmo li karê xwe defterî dihat mal hinek çetên rejîmê me re kanên bi nav bike hatin ser rêya wê dayikê ew dayik şehîd xistin di wir de wek dibê hîn yanê kelik di Şêx Mexsûd de çêbû. Kelik çêbû ji ber milet hêdima nemo kanê qebûl bike. Her kes were bela xwe li me bide, her kes were karê wek dibên zulm û zorê serê me bike, milet hêdima nebin qebûl bike. Di vir de wek dibên rabûn milet rabû û genc û xortê Şêx Mexsûd rabûn. Di vir de rastî jî wê êvarê şer di navberî me wan de derket. Çetê rejîmê bûn, şebîh bûn. Çer di nav me bera me wan de derket. Hew însan meltaqê derxistin ber bûn sebeb ser yanê ku jinik Kurd bê zem bê tiştekî yanê zirar nekirî bûn sebeb ew însan şehîd bikefê. Ji ber wê yanê wek dibên liv û tevgerekî ew diçê Mesûd çêbû. Li ber wê wek dibên ew genc Şêx Mexsûd wek xortê Şêx Mexsûd em jî ketin nav hereketê te em ketin nav liv û tevgerê me rabî me derdorî Şêx Mexsûd me hacêz dînan. Derdorî Şêx Mexsûd me hacêz dînan. Her rêyek sereke ku ê dikefin Şêx Mexsûd me tê de hacêz dînan. Eşrefiyê bû, Cizîrê bû, Ewarê bû, Sikê bû. Welhasil rêyê ku esasî dikefin Şêx Mexsûd me haciz tê de dînan. Yanê rastî jî ez bînim ser ziman wê demê hinek xelk digotin hinek însan meselen hinek diyo digo xelk bi sîleh e, bi cê bi artêş e, bi cêş e. Ma hev hemû hîn xort in hûnê bi bombokşêne û bi nizam bi çend sîlehên sevik hûnê çi li hemberî kê biskinên, hûnê çawa bikin. Ê me çi di hundirî me de hebî, ruhek hebî. Ruhek hebî, ruhekî kurdî, ruhekî wek dibîn hevaltî, ruhekî welatparêzî. Me xwest di Şêxmeqsûd de ber me didî tiştê ku li Hemsê çêbûye, li Hemayê çêbûye, li Der'ayê çêbûye, me nexwest ew tişt di Şêxmeqsûd de çêbibe. Ber wê me dest wek dibîn me destê xwe da destê hev de di Şêxmeqsûd de me hacizê xwe dînan derdorî Şêxmeqsûd wê demê ne asayîş hebî, ne YPG hebî, ne hêzê me yê leşkerî tune bîn. Medenî bîn, bi şiklê grûpa bîn, heta sîleh jî tune bîn. Her kesî, me her kesî diçû, me çû bombokşênek xwe kirî, her yekî me tomatîkek xwe kirî, me ser wî esasî em dihatin ser haciz de disekinîn li hember çeta, li hember rejîmê her kesî ku bixwesta tehdid me bida derbazî Şêmesûd biba, em li pîşê disekinîn bi wê bombokşênê, bi wê tomatîkê wek dibin em li pîşê gênda sekinîn. Pişt re hêdî hêdî her wext pêş de çû, zatir pişt re asayîş ava bû, YPG ava bû, quwetê me eskerî ava bû, zatir wê demê me cihê xwe di nav refên YPG'ê de girt. Yanî di vir de ez dixwazim ez tiştekî din bînim ser ziman rastî jî belkî dîrok tam nayê bîra min me hinekî wek dibîn ew kirî hema dawî 2012 destpêkê 2013 Li vir dor Şêx Mexsûd kirin dorpêçê. Rastî jî Şêx Mexsûd dema ketî dorpêçê yanê derdorê me giştî çete bûn. Milê Cizîrê, milê Pîşê jî rejîm bû, dewlet bû. Hêdima tişt bernedan Şêx Mexsûd. Şêx Mexsûd kirin Hîsarê. Hîsarekî rastî jî yanê giran bû. Çend roja vê hîsarê ber xwe da mesele gihişt astê ard û nan yanê hedima ard û nan û xwarin û av li ser taxê qat kirin li ser Şêx Mexsûd qat kirin yanê ev dem wê demê dema çetel derdorî me kom bîbîn yanê çeta bawer nedikir wela gencê Şêx Mexsûd xortê Şêx Mexsûd ê bibin hêzek wê li hemberî me bisekinin li qarşî me bisekinin li qarşî wela Ev qas ketîbe û fesîle û artêş û nizam kî û kî bisekinin kanibin xwe biparizin. Ber vê Şêmesûd kirin Hîsarê. Hîsar jî giran kirin. Rastî jî dorpêçikî giran bû. Dorpêçikî mekin bû. Yani zêd giran kirin mesele gişt ard û nan. Ard û nan li ser taqê qat kirin. Ji ber wê hevala xeber da me got werin cem firnê şareyê 20 bisekinin em tên wê derê karikî me heye. Ez çûm wê derê sekinîm heval hatin. Hevala got heval me civînekî wisa hema biçûçik çê kir em 15 20 25 genc û xortê Şêx Mesûd em li hevde kom bûn. Me got em ê hevala got em ê biçin sifîrê ard bînin. Me got heval yanî Şêx Mesûd dorpêçê de ye eceb mijarê rê çawa bibe em kanibin herin kanibin nikanin yanî hevala wê demê hevalê me meselen însanê me bi emir mezin însanê me wek dibîn berpirsyartî radikirin yanî digotin heval em narin şerê kesî nakin em diçin karekî însaniyê yanê ev qas milet di Şêx Mesûd de zarok û kal û pîr û qeçik û her kes vê xwarin mayî vê nan mayî yanê Ev em ne diçin şerê kesî bikin ne diçin bela xwe kesî bidin. Em biçin hinek hevdîtin me bi wan re jî kirî me gotî karekî însanetî ye em ê biçin ard bînin. Ê ard jî li sifîrê ber wê yanê 25 sê xort şebab hebîn em bi hevde ketin wek dibên me erebe anîn me makînê xwe eyar kirin me tiştê xwe eyar kirin em ê biçin sifîrê ard bînin. Em çûn, em ketin rê, em çûn, wela em çûn hacizê ewil ê rejîmê rast me hat. Em sekinandin, pirs kirin hûn ê biçin ku naçin ku, wela hevalê de hevalê bi emir mezin me re hebîn. Horkim yek eba Reşîtê Hec Xelîl bû, yek hevê re digotin hevalê Xeyrî bû. Da ketin çûn milekî usta deng kirin, axivîn hatin. Piştî heval zêvirîn hatin me got çawa bû, got wela pirs dikin, me gotî ev karîkî însanî ye. Milet birçî yanê nan teney ar teney çi sebebê yanê ev tax ketî vê halî. Ji ber wê ku gotine temam em meşiyan em meşiyan çûn em pişt re hacizê Lîwa Tewhîd hat. Lîwa Tewhîd li bin Cisrî Saxûr em sekinandin. Wê demê jî cara yeke em va çetena dibînin. Em zanin li derdorî me hene, li Heleb hene, derdorî me hene ema hîn rast rast em nehatine hemberî hev de. Li bin Cisrî Saxûr em sekinandin, em sekinandin. Wala me li yanê me li wan nirî gi alê di reş û la îlahe îllallah û cilê wan reş û rêyê wan dirêj. Wê derê sekinîne pirs kirin hûn ê biçin ku me got wala. Wekî niha me gotî em biçin ord bînin. Milet dorpêçê de. Em derbas bîn em çûn. Me got wela baş e. Me hacizekê rejîmê qat kir. Hacizek ê Cêş el Hur wê demê bi navê Cêş el Hur dihat naskirin ema Lîwa Tewhîd zêde û Cebit Nusra ewna di vir de ser linga bîn. Em derbas bîn em çûn. Em gihiştin yanê navberê me û Sifîrê tiştek nema. Yani kêm ma em bigihînin Sifîrê. Li bin cisrî Sifîrê kemîn me re dînane. Me nedizanî. Yani em dibêjin karikî însanî ye wele em ne çîne karikî xerab bikin. Li wê derê kemîn me re dînabîn li bin cisir, bin cisrî sifîrê kemîn me re dînabîn navberê me û û û hacizî rejîmê bin cisir 200 metre 150 metre navberê me de ma nema wela sîlahê xwe bervî me kirin. Tu ji qilêşo dixwazê, tu ji bêksîyo dixwazê, tu ji doşkeyo dixwazê her tişt sîlahê xwe ber me kirin. Rastî jî şer pevçûn di orta me de derket. Ê me yanê rastî jî sîlah me re tune ne em neçûne şer bikin em çûne sozde karekî însanî me gotî însanê me di taxê de bê xwarin in bê nan in. Yanê welhasil em tiştekê bînin ser ziman sê hevalê me wê demê şehîd ketin. 22 heval 22 heval 23 heval birîndar ketin. Çar pênc hevalê me saxle em fitilîn hatin. Welhasil piştî em fitilîn hatin em neçûn me ne ordanî û me ne tiştanî em zêvirîn. Xeber li Şêx Mexsûd bela bî. Agahî gê Şêx Mexsûd got wela hevalê çûne ord bînin ketine kemînê heval giştî şehîd ketine. Ne yek ez xebera me hatibî malê no hevalê Hemze şehîd ketî. Em hatin Piştî me şehîdê xwe anîn, me birîndarê xwe anîn, em derbazî Heleb bîn, em gihiştin Heleb. Li Mexselê Cizîrê em li hevde kom bîn, me li wê derê hevde dî. Me birîndar û şehîdê xwe derbazî Misteşfa Henan kirin wê demê. Wê demê Misteşfê Henan şegal bû, em li wê derê kom bîn. Yanî hinek însan hatin cem min got her mal. Min got ya tu çawa ez ê em mala hevalê min şehîd ketine. Piştre min re got, got heval navê we giştiya şehadet hatiye. Yanî ka her mal bes mila te bibînin û dîsa bizêvire were. Ha ez çûyim mala wela xeber dane gund, xeber dane xudanê min, hevjîn û zarokê min li vê derê qêrqêra wan gîriye. Bîstina her kes şehîd ketiye. Em hatin me got na em saxlem in, em hevalê me şehîd ketin. Rastî jî ew êşekî giran bû yanî. Heta yanî heta heta jî nate ji bîr kirin. Na belkî hinek tişt pir tişt min ji bîr kiriye ez bêjim min ne wek berê ema ev tişt li bîrî min nare. Xêr e milet heta wê deqê milet rê dinirî ki ord were sibe de re nan derkeve li firna nan bela bê. Yanî mixabin şîna ord û nan xebera şehîd û birîndar e. Ev hedîqeyê seroketiyê jî re dibêjin Toqê Şêx Mexsûd. Ev hedîqe bi destê YPG'ê hatî çêkirin. Hedîqeyê seroketî. Ev jî oda şehîda ye. Ev bi xwe oda şehîda ye. Odakî taybet me çêkir ji bona hevalên me yê ku şehîd ketine li vê derê bîranînê wan in. Her hevalê ku şehîd ketî ev cî vê re tên çêkirin. Meselen dema ew heval şehîd ketî çi çi cilê wî bin, çi bîranînê wî şehîdî bin, çi jê re hebin ew taybet vê camê cam jê re tê çêkirin. Di kefê hundir camê de wek bîranîn ji bona ku netê bîrkirin. Ev Şehîd Ferhat taxa Şêx Mesûd e. Ev jî Şehîd Rûken keça Şehîd Ferhat e. Ev yanî keça Şehîd Ferhat e. Ev bîranînê wan in. Mêzeke ala YPG'ê, ala YPC'ê cilê wan in. Tiştê ku girêdayî çi di beriyê wan de hebûn, çi dema ku ew heval şehîd ketine, çi wiha hevalina re hebû. Ji ber wê ev cam tê çêkirin. Di hundir vê odê de tê bicihkirin ji bîranîn dema ku însan derbazî hedîqeyê bûn her kes tê dibînê hev heval bi çi rengî şehîd ketin, çawa şehîd ketin, bîranînê wan çi ne. Yani ev Şehîd Ferhat, Şehîd Rûken, Şehîd Rûken keça Şehîd Ferhat e. Ev şehîd ser bilind e. Ev jî gencekî Şêx Mexsûd bî. Ew û bavê xwe û dayîka xwe. Her sê jî di nav şer de hazir bûn û birayê xwe du jî hazir bû. Yanî çar însan li malbetekê di cebhê de cihê xwe girtibûn. Wê demê heval Serbilind şehîd ket. Zotir ev jî bîranînê xwe in, pirtûk in, cilê xwe yê eskerî ne, defter in, qorta welhasil tiştê ku bîranîn. Ew şehîd Rûken e, Rûken Rûken nameyî Zerêdeştî jî milê Şêrewa di çalakiyê de li hember Dijmin gişt asta şehadetê. Zaten ev piranî giştî bi vî rengî ne yanê nê her me got her hevalek dema şehîd dikefê heval li hedîqê di vê odê de camekê jê re çêdikin û dema hew heval şehîd dikefê bîranînê wê her tiştê ku wî hevalî re hazir Di dikefê vê camê û bîranînê wan in. Nan re meyze jî ke her camekê ve bike ti tiştê ku di beriyê wa hevalina da tiştê ku bo hevalina re Şehîd Egît e, Egît Heleb e. Şehîd Ozgur e. Zatir wek me got meyzeke Mermî ne, cilê leşkerî ne, fotografê seroketê ne. Ev Şehîd Delîl e. Jî komîtanekî me bî li Helebê, Şêx Mesûd da di hemî şerê Şêx Mesûd de hazir bî. Di şerê me yê Efrînê de şehîd ket. Şehîd Delîl, semayê wî ne, rext e, cil in. Rastî ev giştî wek dibên bi vî rengî ye. Şehîd Rêzan e, Şehîd Ferîd e. Şehîd Ciwan Kobanê ye, ev jî şehîdekî wek Şehîd Delîl bi hevdu re li Efrînê şehîd ketin. Ev bi vî rengî ne zotir Şehîd Şêrwan e. Hinek salvegera wî jî ne zotir du berî vê bi du roja salvegera xwe bî. Ev Şehîd Alan e. Şehîd Alan raştî jî dîrokekî wî jî heye, tarîxekî wî jî heye, hevalekî wehîd bî. Sê xwîşkê xwe hene û gencekî tenê di malê de bî, tevlî rêxistinê bî zotir Qerar da, biryar da derbasî nav rêxistinê bî, derbasî nav hêzên YPG'ê bî. Demekê birîndar bî, piştre birîndariya xwe çêbî, zêvirî cebhê dîsa li wê derê şehîd ket. Zaten ev giştî wek tiştê wek me niha anî ser ziman tiştê ku bi hevala re her tiştê wî fotografê wî, cilê wî, tiştê ku bi hevala re hazir Di vo camina de tên bicikirin. Em werin ser vê defê, ev def jî tarîxekî wê jî heye. Şehîd Egîd tê naskirin bi navê Şehîd Limbî. Şehîd Limbî di hundir şer de yanê çiqas şer mekin bo, çiqas çete bi ser me de botino, çiqas êriş çê bibano, Şehîd Limbî ti carî nedihişt moralê qewatê bikefê. Ev def dianî Em bêjin em kil vê derê mewzî çêkin, ji bona ku dijmin bi me nehesê em li virê mewziyê çêdikin. Li vê derê li defê dida dîlan çêdikir, wek dibêjin moral çêdikir û hevala jî li cihê din mewziyê xwe çêdikirin. Raştî jî ev def defa Şehîd Limbî ye, Şehîd Egîd. Ew Şehîd Nûrî ye. Ew jî wek dibên rêverberekî me bî, komîtanekî me bî. Ew bi xwe jî tarîxeke, dîrokeke em bi rojan, bi meha, bi hefta jî ser biaxivin. Em wek dibên nikarin tiştekî jî bînin ser ziman. Ber kedekî wey pirrî mezin heye. Lê ji ber vê wek dibên ev oda şehîd e yanê hemî piranî şehîdê me di vir de dema me re dikeve vê odê rastî jî me re deftilê dema şer dema astengiyê li vê derê wek dibên em tiştê ku em kanin bêjin tiştê ku em kanin bibên em soza xwe ji şehîdên xwe re ji seroketiya xwe re Ji hevalê Gulkêlek me re şehîd ketine em dubare dikin, em ê li pêş hopa wan bin, li ser rêka wan bin heta ku em xewn û xeyalên wan tînin cih. Temam ev haret hareta 20 jê re dibêjin. Ev rê rêya 20 e. Yani bi cada 20 dişê Mahsûd de tê naskirin. Ya yani medxelekî esasî ku ê dikefê Şêx Mahsûd e. Li ber wê dema me anî ser ziman me got em Hacî Zûdîn in derdorî Şêx Mahsûd yek jê ev rê bî ev der bî. Me cîkê xwe parastinê me dîno vê derê, me li vê derê wek dibên parastin dikir. Em gêncê di vê haretina vê taqina, xurtê di vê haretina me hevdu kom kir. Me li vê derê wek dibên me. Ser wî esasî me wek dibên nuqtakê xwe parastinê dîna vê derê se me parastin li vê derê dikir ji ber ev rêkekî esasî wisa derbas dibe dikevê hundir taxê dikevê hundir Şêx Meqsûd me nuqte dîna bî vê derê li vê derê wek dibên bi şev û rû em grûp bûn dihatin gewrîn her dew du saeta carekê grûp dihat gewrîn li gencê vê taxina vê haretina şebabê vê haretina me hevdu kom kiribin em li vê derê wek dibên me parastin dikir. Ser wî esasî yani ev rê ev rêya 20 no ev rêkekî sereke ye. Ev ber ji milê Kestêlo ve tê wisa dikefê hundir Şêx Mexsûdo. Dema nuqta me li vê derê wê demê ev giştî sivîl bûn. Ev malê gunaha xira bûne. Ev malê gunaha xuya dikin. Ev giştî malê sivîla bûn. Ev giştî sivîl li vê derê bûn. Yanê sivîl li derdorî me bûn. Em jî li vê derê ser rê me parastin dikir. Me kes wek dibîn zêde çûndin hatin me lêkolîn dikir, me se dikir çi dibe çi derbas dikin çi derbas nakin ser wê esasî em li vê derê bûn. Yanê wek me anî ser ziman wê demê ev mal giştî sivîl bûn yanê giştî malê sivîla bûn, medenî cî warê xwe de bûn, malê xwe de bûn. Ema piştî wê dema ku şer dest pê kir milet li vê derê koçber bû, milet çû yanê piranî milet çû belkî niha hinekî wek dibîn rewş aram bû hinekî milet zêvirî ye. Wek yanê wê demê em kanin bêjin yanê em li vê derê ciyê me û hacizê me bû em li vê derê me me ciyan dikir ciyana me bi şev û rû li vê derê bû me parastina xwe dikir me wek dibîn gelê xwe hareta xwe taqa xwe me diparast em li vê derê wek dibîn rabûn rûniştina me vê derê bû. Hêdî hêdî yavaş yavaş yanê tiştê ku wek dibên wê demê yanê rewş ve dema ku teng bû wek dibên meîşet li vê derê çetin bû kar çetin bû tişt çetin bû rabî wê demê li vê vê derê se vê nuqtê de hevala ku rabin yanê di ber karê xwe parastinê re hûn her kes çi ku dikanin bikin ku xwe hûn xwe pê bidin ciyankirin Bikin, heval kanibin bikin. Wê demê vê derê hevala hineka paket difirotin, hineka qewe difirot. Yani hineka her hineka karekî xwe li vê derê hem karê xwe malbetî dikirin hem karê xwe rêxistinî erkê ku hildabîn ser milê xwe dikirin li vê derê. Ji ber wê rastî jî yani qederê genc bûn, xort bûn, miletê me Şêx Mesûd em ê taybet ê va taqinan ber her kesî ku medxelê ku wî vo nizîk wek niha em ê cadê 20 Me li vê derê haciz dîna. Hinek gencê me derbas hacizê şiketa li wê derê dînan. Ê ku milê Cizîrê ve nêz li milê Cizîrê dînan. Ê ku li Ewarê ve nêz yanê her taxek ji ku derê ve nêz e li wê derê hacizîkî xwe dînan. Ji ber wê ê me jî vê derê bû yanê em li ser vê nuqteyê bûn. Me li vir dest pê kir 2012, 13, 14 zotir piştre ez çûm hacizê me yî şiketa. Li wê derê ez çûm derbasî perwerdeyê bûm. Ez jê virî motim. Li vê derê yanê dîrokê vê derê pir in, tarîxê vê derê pir in. Yanê ji va li va malina biner, li vê sekinina biner, li vê tu wek dibîn tiştê ku derdorî me ku niha lê meyze bike, biner meyze ke yanê bi xwe tarîxek li vir çêbûye, dîrokek çêbûye. Pişt re piştî wê derdorî me çete ketinê rastî jî ev sekenê niha derdorî me vî milê me em niha giştî bûn çete, çete li vê derê bi cî bûn. Yanê derdorî me dor yanê hema hema bêje em ketin dorpêçikê derdor giştî bû çete milê pîşê milê Cizîrê rejîm yanê em di hundir Şêx Mexsûd de rixmî wê em wek gencê Şêx Mexsûd wek şebabê Şêx Mexsûd bi sîlahên xwe sivik yanê wek me anî ser ziman bi tometîkekê bi bombokşenekê bi bi dabancakê bi bi tiştekî wek dibîn ew me li vê derê me ber xwe da. Yanê çiqas çete jî kom bûn çiqas êş jî kom bûn çiqas çi jî kom bûn Ema me me mecal nedane kes derbazî haretê bibe û tiştê ku di serê wan de bi serê me bikin li vê derê. Me negihişt wê mecalê. Rastî jî tarîxek di jî li vê derê ser vî hacizî heye, li vî cî heye. Ev yanê li bîro me re naçê. Li vê derê şerek di navbera me û çeta de çêbû. Taybet wê demê heyanî çetê heyanî dihat naskirin. Li vê derê hinek êsîr çêbûn. Hinek hevalê me êsîr hatin girtin ketin dest wana. Hinekî çete jî ketin destê me de. Yanê welhasil li her du terefa de her seriya de êsîr çêbûn. Rojekê piştî heyvekê li vê derê guhartinê êsîra çêbibe. Yekê êsîr bi hev de bigartana. Rastî jî li vê derê yanê ew roj di bîra min naçe. Li vê derê. Hinekî hevdîtin bi hevdu re çêbûn, em ê îsîra bi hevde bigewrin. Îsîrê me jî li gel wan hene, ê wan jî li gel me hene. Rastî ew deqe yanê ew saet, ew tiştê ku wê demê min diye natê bîrkirin. Heta ku me re xweş jî natê bîrkirin. Li vê derê dema mesele bû cidî, dema rûniştin çêbû, hevdîtin hatin çêkirin, em kê li vê derê îsîra bi hevde bigewrin. Rastî jî wê çaxê însanetiyê yanê bêle kir. Çima bêle kir? Dema îsîrê me anîn, îsîrê me anîn, îsîr me giştî li va derna dînan ser resîfa. Hingî lê dabîn, hingî zor zehmetî bo îsîrina kiribîn, rixm însanên medenî bîn yanê ne însanên esker bîn, ne însanên wela silehlî bîn, însanê nizim wek dibên tu bêjî biçin tiştekî bikin. Na, însanê sivîl bîn ketibîn destê wana. Ê ku wan û li gel me esker bîn. Eskerê wan bîn, endamê wan bîn me girtibîn. Rastî jî dema hevala çûn îsîrê wan anîn li erebê daketin wela wek xwe. Yekî wan jî pûzê wan jî xwîn nebî. Hema kesî sîrak jî ji wan nedayî ber. Heta di wê demê de yanê me digot hevala digot me digot wek dibên me tişt me ji wan re digot me digot tala me însanê îsîrê ket destê me de yanê ne ji heqê kesî ye tu jî tu destê xwe li îsîrê rake. Ema mixabin dema îsîrê me anîne, îsîr melba derna dirêj kirin, melba derna dînan rastî jî yanê teqet di wa de nehêştibîn, hal di wa de nehêştibîn, hêstiyê wa şikandibîn, piyê wan, lingê wan giştî şikandibîn. Dema hevdîtin xelas bî wana rabî ê xwe birin, wana rabî ê xwe birin me got bibînin ev însanetî ye, ne got tiştê hûn dikin însanetî ye. Ka meyze kin însanê we hîn li ser lingê xwe ne, sax selîm in. Hema li ê me meyze bikin, ê me gihiştine çi halî. Rastî ji wê demê ma erebê di ambulasê hatin, ê xestê hatin, me birîndarê xwe, îsîrê xwe me giştî xistin erebê de, me rakirin xestê. Ê me çûn xestê, ê wa çûn ciyê xwe. Yanê di vir de hinek însan, pir însan hebîn, ferq kirin. Digotin wela hevna dema behsa însanetiyê dikin, behsa şoreşê dikin, behsa şoreşa gelan dikin. Ne tenê kurd, bi kurd, bi ereb, ber em di vî ser vî haciziyan em hebîn. Kurd hebîn, ereb hebîn, piranî yanê kî di vê haletê de vê taqê de jiyan dike hebîn. Ser wî esasî em li vê derê bi hev dirabîn. Rastî ew piştî îsîr me bi hev gewirîn yanê rastî jî di wê derê de ew ew bûyer wek dibîn li bîra me nare. û ne tu kanê bîr bikê. Berî sîrê me hatin giştî yanê wek me got tiştek di wa de saxlem nehêştibîn yanê. Ne ew kedik bî ew bi xwe wek dibîn êşekek bî yanê. Heta naka di dilê me re de dimînê heta naka jî di dilî me de natê bîrkirin. Yanê me got niha li va malina sêr bike li va hewşina sêr bike li derdorî xwe mêze bike yanê pir şerên giran di vir de hatin kirin. Pir şerên giran di vê derê de hatin kirin. Zaten encam de jî me got dîsa jî me ber xwe da wek gêncê Şêx Mesûd, wek xortên Şêx Mesûd em di vê derê de man me ber xwe da û projeyê di wan tiştê ku em pê difikirîn dixwastin di hundir Şêx Mesûd de pêk bînin. Wela her kesî di ser hacizê xwe li derdorî Şêx Mesûd hacizê me sabît bîn. Me em ti carî li pîşa kesî me xwe nedayan û ti carî me wek dibên Mecal û fersend neda kesî. Yanî tiştê li vê derê ez bêjim belkî hinek tişt me anî ser ziman ema tu çiqas biaxivê jî û tu çiqas dirêjî bikê û tu çiqas tu biaxivê jî dawiya xwe tune yanî ji ber ev xuyayê yanî ku mila her kes werê bibînê yanî vê malina vê hewşina vê sekerina bibînin Ê zanibin çi şer di vir de hatî kirin û çi berxwedanî di vir de hatî kirin û hev însanê di vê derê de, hev medeniyê di vê derê de, rastî jî medenî wê demê yanê cere dihatin, qezîfe dihatin, top dihatin, her tişt dihat. Te sekira jinekî tê dihat digot yarim hûn tî ne, hûn birçî ne, hûn kê çayê vexin, hûn kê xwarinê bixwin. Yanê dema me dayikê ku hena didî rastî jî moralê me dibî hezar, moralê me dibî sed. Gi te carekê şer dikir, te dixwazê tu te dixwast tu du cara bikê. Gi tu 12 saeta li vir dima, te te dixwast tu 24 saeta li vir dima. Çima? Te li wa kalina dinirî, te li wa pîrina dinirî. Her kalik û pîrik di navka di vir de mane tarîx in e, dîrok in e. Her li gel wana rûne kanin sibê heta êvarê jî te re biaxivin, te re dem bikin. Û eyn gêncê me û vê derê jî ê ku em bi hevdu re li ser vê nuqtê, li ser vê rêkê kê ev kar me dida meşandin, Piranî çûn di Kobanê de şehîd ketin, di şerê Efrînê de şehîd ketin, di şerê Şehbayê de şehîd ketin, di şerê Şêx Meqsûd de şehîd ketin. Belkî em bêjin niha tek tûk ji wan man. Wek me anî ser ziman heta wê demê meselen em ser haciza bûn vir jî hacizî şiket hebî me got medxelê me yê esasî ê ku diketin hundir Şêx Mexsûd haciz hebûn. Ji ber wê em hatin vê derê em li vê derê 2006 16 2006 2016 Eşrefiyê bi dest çetan dabû. Wek me li wir anî ser ziman yanê milê heyonî hewn di vî milî dabûn Eşrefiyê giştî dest çeta dabû. Em gihiştin dem em gihiştin 2006 yanê hinekî astengî zêde dikirin ser milet, tadil milet dikirin. Her tim top û cere û qezîfe dihatin şixulandin derdikirin. Ji ber wê yanê me pêwîstî dî ku em êrişî Eşrefiyê bikin, em Eşrefiyê rizgar bikin. Rastî jî medenî wê derê, miletê wê derê heta yanê agahî ji me re dihatin di nav gênda de digotin yanê digotin em dixwazin YPG were vê derê derbazî Eşrefiyê bibê, me ji van rizgar bikê va çetena. Rastî jî tiştê bi serê milet dikirin yanê tiştinî ew bî. Ji ber wê yanê çima ez dibêjim vê derê wek dibêjin vê derê yanê Navberê me wan dabî yanî em vî milî bîn ew vî milî bîn ev cade di ortê me dabî. Navberê me de tenê ev cade bî. YPG li vî milî bî û çete jî li vî milî di va bînatina dabîn. Ber wê me li vê derê wek dibîn me tedbîrê xwe standin me hazirtiya xwe kir me got em ê êriş bikin. Ji ber vê dema me dest pê kirî li vir Rabî yani wek telîmat hevala dan hevala got medenî me li milê Eşrefiyê zehf in medenî li milê wan pir in ka em ji bûna medenî em medeniya biparêzin yani telîmat hatin dayîn hevala got vê cadê vebikin vê rêkê vebikin ji ber got em medeniya kanibin derbazî vê camiyê bikin. Ev jê re dibêjin camiya Qube. Ji em wek hêzên eskerî me ev xet vekir ev rê me vekir. Hemî însanên medenî, medenî me ku di hundir Eşrefiyê de me derbazî camiyê kirin, me derbazî vê derê kirin. Di vir de hatin saziyê me li vê derê bîn. Însanên me yê temenmezin ê ku saziya de kar dikirin li vê derê ew medenî teslîm dibirin, ew dibirin cihên ewle. Li vê derê wek dibîn şerê me dest pê kir. Hedef armanca me em derbazî Eşrefiyê bibin, em di vir de dest pê bikin, em derbaz bibin. Di vir dernazo jî hinek çete derketin. Zaten kuştî û silef li vê derê çêbî. Ol vê derê dema wisa em daketin em ê derbazî nav bînayeta bibin. Kuştîkî wal vê derê çêbî. Piştra em der em çûn em derbazî nav bînaya bîn. Vê derê yanê di şer de me nehişt ti medenî li qezê kefin, ti însanên sivîl li qezê kefin. Ev rêk me saxlem kir, me giştî medenî derbazî camiyê kirin, me mizgeftê însanê me yî temen mezin jî medenî teslîm birin, derbazî taxê kirin. Li vê derê dima şer û pevçûn di nav berê me de derket, me li vê derê dest pê kir wek dibên me vê cîna wek ji gênda birin em pişt re derbazî Eşrefiyê bûn. Em ketin Eşrefiyê rastî jî yanê bi moralekî bilind bi wek dibên bi bi moral bi rewşikî yanê bi ken û mesqere û bi henek em derbazî Eşrefiyê bûn. Wê demê heta wê zêwî jûr binî mekteba em çûn. Em heta wê derê çûn me li wê derê wek dibên me xeta xwe girt, me xet kir yek, me li wê derê xet saxlem kir, me xeta xwe girt, me mewziyê xwe çêkirin. Me li wê derê wek dibên cihê xwe ew kir. Rastî jî di vir de jî yanê pir tişt çêbûn. Em bi bîr tînin, em bejna xwe li ber ditewînin. Komîtona me, rêverbera me hevala Sûsin bû, Şehîd Sûsin cebhe komîtona me bû wek dibên di xetê de yanê di şer de li kêlekî me bû. Qordîna şer bû, li vê derê jorê bînayekî bilind heye, di wê derê de disekinî şer qordîne dikir, yanî qordînciya me yê şer bû, di ber wê esasê wela em derbazî Eşrefiyê bûn, yanî di rojekê de em heya binê mekteba jî çûn, heya binê mekteba me rizgar kir, me miletê wê derê xelas kir, me li çeta girt, em derbazî wek dibîn me xeta xwe kir yek, me xet saxlem kir. Li wê derê me cihê xwe girt. Yanê. 2006 şerekî giran li vê derê hat kirin. Tabî ev şerê ku em behsê dikin, tiştên niha ku em behsê dikin rastî heta 2011 heta nû 2016 şer derdiketin hema qat qatî bîn yanê 15 rû 20 rû hema şerê 2006 yanê çiqas artêşa azad nên ku nav li xwe dikirin cêş el hur û hemî ketîbe û fesîle û cêş û her kes hebî Her kesî wê demê tê de cihê xwe girt. Bila her kes vî tiştî zanibe, wê demê şêxê wan hebî, şêxê wan hebî, şêxekî wan î mezin hebî ew berpirsyarê wa bîn. Yanê telîmat ji wî derdiketin. Dema wî telîmat da yanê hemî ketîbe li Hemê hatin, li Humsê hatin, li Idlibê hatin, li her cîkî hatin, hatin ku em ê bikefin Şêx Mesûd de. Lazim e em Şêx Mesûd bibin, lazim e em Şêx Mesûd yanî em têkefin, em YPG li vir bi der bixin. Ser wî esasî wela berxwedaniya di vê derê de jî hatî kirin, zaten îro encam bêlî ye, xuya ye, dema tu va medeniya dibînî her kes zêvirî malê xwe, her kesî dûkanê xwe vekirine, her kesî malê xwe vekirine, her kesî tiştê xwe vekirî, ew jî encama wa şehîdina, encama rast e qederek şehîd me da, qederek birîndar me di vir de dan. Ema bi rastî berxwedanî jî berxwedanî bû yanî yanî şerekî giran bû, şerekî ne qolayî bû. Bi keda ê ku em hîro li bejna xwe li ber wan ditewînin û em li se em em li pey wan soza xwe dubare dikin însanên wek Şehîd Bakur, Şehîd Şervan, Şehîd Sosin yanî tu bîn kê bînê ser ziman bi te re lazim e tu bi meha û bi hefta li ser dîrok û tarîxa wan biaxivê. Bi xêra wan, bi keda wan îro ev taqina hatin rizgarkirin. Îro ev însan her kes ve zêvirî malên xwe, dikanên xwe, cî û warê xwe bi keda wan şehîdina, bi xêra wan şehîdina bû.